Herçende li destpêka sala 2014 qeyrana darayî li herêmê serhildaye, lê li sala 2016 lijna rêbirîbûna qeyranan hate pêkînan û yek ji karên wan yên destpêkî jî sîstemê paşkeftkirina mûçeyê fermanberan bûye. Vî karî jî karvedanên dijwarên fermanberan li xwe înan û çendîn heyvan dergehê xwendingehan li her du parêzgehên Silêmanî û Helebce hatibûne girtin û çendîn dam û dezgehan jî boykota dewamê kirin. Çunkî li gorî biryara hejmara 64 ku ji layê Civata Wezîrên Herêmê derbareyê sîstemê paşkeftkirina mûçeyê derkeftiye, divê heyvane pêdaçûn di xiştê paşkeftkirina mûçeyê de bihête kirin. Belê ev e heft heyv derbas bûn û çi pêdaçûnek nehatiye kirin. Herçende sîstemê paşkeftkirinê li destpêka ev sale bêyî hebûna parlemanî hikûmetê bi ser fermanberan de sepand. Li gorî biryara jimara 64 ku li sê Şubata borî derkeftiye, di xala pêncê de hatiye. Divê heyvane digel zêdebûna dahatî pêdaçûn di xişteyê de bihête kirin. Lê hikûmeta herêmê berovajî vê xalê kar diket ku ev e heft heyve çi pêdaçûn nehatiye kirin. Derbareyê vî babetî Izzet Sabir, Serokê Lijna Darayî lê Parlemanî radigihînît, neheqî û needaletî beramber fermanberan tête kirin û kes jî nizanît dahat û xerciyên hikûmetê çend e. Herçende li destpêkê ji ber nerazîbûna çîna mûçexoran berpirsên herêmê gotbû, ev xişteye katiye û digel bilindbûna bihayê neftê dê guherîn tê de hête kirin. Belê neft ji 30 bo 50 dolaran bilind bûye û hişta paşkeft wek xwe ye. Herwesan şarezayekî aborî jî dibêjît dirêjî kêşana vî sîstemî bê rêjeyeka berçav gendelî di dam û dezgehên hikûmetê de zêde kiriye. Zêdeborî bilindbûna bihayê neftê û zêdebûna dahatî û kêmbûna xerciyan wekû bizavek bo zêdekirina dahatî, hikûmet bac û rusûmat û gumirk li ser welatiyan zêde kiriye. Lê çend rojên borî jî Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêmê gotbû, giranbûna petrolê kartêkirin li ser zêdebûna dahatê herêmê nebûye. Lewran bi vê rewşê neşên guherînan di sîstemî de bikin.